çima li Rojhilatê Kurdistanê muzîk û stranên kurmancî pêş neketiye. Hejmareke birbiçav ji stranbêj û dengbêj di nav de kur û keçên ciwan niha li bajarên Bakurê Parêzgeha Urmiyê mijûlî stranbêjî û muzîkjenînê ne. Ev hewlên wan di demeke de ye ku li navçeyên Rojhilatê Kurdistanê yên ku bi kurmancî jorîn diaxivin. Muzîkeke profesyonel û hunermendeke bi nav û dengê peyda nebûye ku sînorên wan bajaran derbas kiribûn û weke hunermendên seranserî yên Kurdistanê hatibin naskirin. Stranbêj muzîk jên û helbestvanên Urmiyê di derbarê sedema lawaziyê muzîk û stranên wê navçeyê de ji tora medyayî ya Rûdawê re axivîn. Yek ji dengeyên xweş ku hewl dide weke bi dehan dengên din tenê di navçeyeke teng û di bazneyeke hunerî ya ne serdemiya nebe nefetise. Hewleke ku ezmûneke bi 10 salan li pişt xwe hiştiye û ziyanên wê his dike. Ew jî ev e ku çima muzîk û stranên bajar û navçeyan Bakurê Parêzgeha Urmiyê ku Kurdên wê bi tev de bi zaraveyê kurmancî diaxivin. Nekarîna sînorên çend bajaran derbas bikin û bibin dengekî naskirî û li seranserê Kurdistanê. Ew gotin nedîtina rola dengbêjên weke Îran Xanim Esedê, Herkû û Birê û ne û çend kesên dinê ku hîna ji dengê wan maye lê ne dengên li seranserî Kurdistanê ne. Hunermend Îhsan Ayînfer ji Rûdawê re ragihand 18 salin ez saza tembûrê lê dixim û 5-6 salin dersa tembûrê didim Kurdên me yên Urmiyê û çend salin ez bi xebata muzîk û ahengsaziya dikim li nav bajaran. Me xetek an xeta meşek nedaye xortên xwe ku ew hunerê bi şewazeke profesyonel bikin. An fezayeke hunerî çê nebûye ku ew kesên ku enerjiya wan heye bigîje asta xwe ya baş. Di nebûna hunermendên profesyonelên wê navçeyê ne girêdayî rewşa siyasî û kulturî ya Kurdistanê ye. Ji ber ku li seranserê Rojhilatê Kurdistanê ji bin rêberiya desthilateke navendî de ye derfet û rêgirî û sînordarbûna şiyanên madî ku li Kirmanşanê û Sinê yan Mehabadê hene li Urmiyê jî hene. Lê li wan navçeyan din hunermend û muzîkkarên Kurd hebûne û hene ku huner û nav û dengê wan sînorên Kurdistanê û Rojhilatê navîn jî derbas kirine. Helbestvan Bêhnam Menda diyar kir ku berê gelek helbestvanên me yên bihêz di bajarê Urmiyê û derdorê wî de hebûn û hene ku min rêz û hurmet heye ji bo wan lê hazir nabûn ku kus bo karê stran û stranbêjiyê di hêla muzîkê de helbestan bidin destê stranbêjan ku bi dengên xweş xebat bên kirin. Ya duyem jî ez dikarim bibêjim nebaşiye ev rê û fikra ku stranbêjên li wir danîne pêş xwe. Em tên helbestvan helbesta wî hazir e. Em tên stranbêj dengê wî xweş e. Dikare stranek baş bide derê. Em tên kesên berçav hene ku karên muzîkê bi awayekî baş ve bike lê mixabin li dawiyê de em dibînin ku stûdyoyek kesê ku bikare bi awayekî profesyonel vî karî bide tomarkirin peyda nabe. Dengbêj û dengxweşên ku niha li wan navçeyan hene bi hestên paqij û niştimanî enerjiya wan di çarçoveya gerandina dîlanan û civatên taybetên hevaltî û mevandariyên de serf dibe.
Di wan salên dawî de hinek destên xêrê bi wê pêxemê de hewl dan lê ew jî tenê bi li derxistina hin konsertên navçeyî de mane.